Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja. 11ê Gulanê salvegera 32yan ya şehadeta Şehîd Hozan Mizgîn e. Şehîd Hozan Mizgîn sembola jina têkoşer ya ku di xeta azadiya jin û Kurdistanê de têkoşîneke bi deh salan dabû meşandin. Şehîd Mizgîn jina ku di xeta azadiya Kurdistan û hunera Kurdî de bi dengê xwe kiribû yek û li ser hîmên jina azad şoreşa azadiyê geş kir. Di roja îro de li ser xeta Şehîd Hozan Mizgîn bi hezaran jinên Kurd tevlî şoreşa çandî û hunerî bûne. Yek ji şopdarên riya Şehîd Mizgîn jî koma Şehîd Mizgîn ya Hîlala Zêrîn ya Herêma Efrîn e. Guhdarvanên hêja bi vê bûneyê û ji bo zindîkirin û bi bîranîna salvegera şehadeta Şehîd Mizgîn em ê di xeleka xwe ya îro de li ser vê mijarê nîqaş bikin. Mîvanê me endama koma Şehîd Mizgîn Heval Leyla Xelîl tu bi xêr hatî. Sax be. Belê spas Heval Leyla. Ji xwe me daxuya kirin ku 11ê Gulanê salvegera 32yan ya şehadeta Şehîd Hozan Mizgîn e. Bi vê bûneyê taybet dixwazin bipirsin Şehîd Mizgîn mîraseyeke çawa ye ji şoreş û çanda Kurdî re bi taybet? Şehîd Mizgîn di şoreşa PKK de, di şoreşa Partiya Karkerê Kurdistan de rolekî pirî mezin di nav çand û hunerê de û di kar xebatê xwe de rolekî pirî mezin lîst. Li ser vê esasê jî hur û bi hezara rêya wê dişopînin. Yek jê ev xwe bandoriya Şehîd Mizgîn pir bi me yanê hat kirin û min pir ji dengê wê hez dikir, min stranê wê jî hifiz dikirin. Li ser wê esasê yanê min xwest ez tevlî koma jî bibim. Yanê zaroktiya xwe de jî ez tevî koma bîbî. Zate heta rojê hirû jî niha jî bi vê temenê xwe em tev koma Şehîd Mizgîn em yanê şopdarê wê ne û em wê jinekî pêşengtiya ji jina re di nav çand û hunerê de bi çand û huner xwe da nasîn bi gelê Kurdistanê, bi gelê Rojhilata Navîn, bi dinya û alemê bi dengê xwe yî xweş, bi dengê xwe yî muzîkê yanê hin tesîrê pir li gel kir û hin jî dûra şoreşê yanê mezin kir bi kar xebatê xwe û bi dengê xwe yî zelal. Belê heval Leyla, te te jî da xuya kirin ku ew qase bandoreke mezin li teva li ser tevahî jinan hîşt. Te jî da xuya kirin ku bandoreke wê taybet li gel te hîşt, bi taybetî jî tu ji bo wê tevlî koma Şehîd Mizgîn bû. Em dixwazin hîn zêdetir tu li ser vê yekê tevlîbûna te ji komê re destpêkirina tevlîbûna di nava çandê û xebatên çandê de. Tevlêbûna me di komê de zate me got em stranê xwe dibên, em bernama çê dikin, em derdikevin şahiya. Ji ber vê jî te dî hinekî belkî milet bibe yanê ev bi temen in, mezin in, dikevine şopiyê de ciyê xwe digirin û strana dibêjin. Lê bes ema cem me di cewher de em şopdarê riya wê ne. Wê digot zate wextê Rêber Apo dişînê Ewropê konferansa yekemîn a li Ewropê hatî çêkirin. Heval Mizgîn tê de muşereke dike, eynî nirîna xwe jî tînê ziman. Dibê rojek bibe sahe giştî niha em bi hêjmar in, hevalê jin di nav şoreşê de hindik ne, bes dibê rojek bibe Hemû sazı û saheyê bibin hevalê jin. Yanê bi rastî jî eynî wî tûnî ye û em birovê xwe dikin, em kilamê xwe hafiz dikin, em 80 azarê derdikevin, em Newrozê derdikevin, em bernama çê dikin. Yanê bi vî awî em jî di rêya wê re em jî vê fenê yanê dînahî li pişt xwe hêştî vê çanda li pişt xwe hêştî, vê hunera li pişt xwe hêştî em jî temam dikin û digînin gelê xwe. Yanê ji ber vê karekî pir mezin yanê belkî hin însan ji çand û hunerê nas nekin, ji hunera jin nas nekin çi ye, bes ema em bi xwe. Em şopdarê heval Mizgîn in û em ê bêlin jî di vê karê me de, di vê birovê di me de, vê muşerekê me yî di cejna de yanî hemû milet jî pê bandor bibe û her kesik jî xwe di vê rûyê de û di vê karî de bibîne. Em hêvî dikin yanî hemû jin. Niha em bi xwe nihe jin di koma Şehîd Mizgîn de muşereke dikin. Di şoreşa heyî de Roleke çawa li ser milê çandê ye ango xebatên çandê çiqas girîngiya wê heye di şoreşa heyî de? Bi xwe çand bêlikirina zimana ye. Çand û ziman bi hev va girêdayî ye. Niha em wek gelê Kurd em çû tên nasîn yanê bi zimanê xwe bi çanda xwe. Em bi vî rengî tên nasîn. Zati bi xwe şoreşî bî şoreşa jinê. Rolê me di nav vê şoreşê de û kar xebatê me em di nav vê şoreşê de dikin. Rol yanê niha tevahî gelê me yanê Her kesik xwe di ku de dibîne wî karî dike. Her kesik xwe di ku de çi dibîne bi wî awî dike. Niha em bibên di hin tişna re heye me re nikênê fikra pê gînê gel. Em di rêyê hunerê re wê fikrê digînin gel. Yanê digînin milet, digînin hevalê di jin. Yanê her kesik bibînê yanê jin kanê her karikî bike. Di her ciyekî de jî ciyê xwe digirê. Em bi vî awî yanê di nav gel de zate hev gotina Rêber Apo bî jî ji roja siftehînê de digot çand û huner û şoreş hevdi nequte, bi hevdi re dimeşê. Seke di kilam em bên kilam di rewşê şer de tên der yanê kilaminî bi hêz tên der seke moralê milet çi bilind dibe. Yanê bi vî awî jî rola çandê di nav gel de û di nav şoreşê de girîng e. Yanê rolekî pir esasî ye were şoxlandin û zati şoreş û çand teqrîben bi hevdu re dimeşê. Yanê belkî min di hin cina de kêm zêde ema bes bi hevdu re dimeşê şoreş û huner û çand. Bi hev ve girêdayî ye. Yanê alem bi me re bi çanda me re bi hunera me re me re nas dike. Belê we jî da xuyakirin ku çiqasî rolekî mezin yê çandê heye ku parastina Şoreşa heyî we di nav axaftinê xwe de jî da xuyakirin rola jin balkêş e di vê yekê de. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Taybetî jî rola jinên Efrînê, dayikên Efrînê ku em dibînin yanî ewqas dayikên temenmezin hene heta niha di komên heyî de rolekî pir mezin dilîzin yanî hûn vê yekê çawa dinirxînin? Ji ku derê digirê? Çiqas girîngiyê wê heye? Ev yeka zati me got me di bi şoreşê zati gelê Efrînê em bi giştî me di rêya şoreşê re her tişt nas kir û di rêya felsefa Rêber Apo re yek jê em bibin tekoşera me Şehîd Mizgîn. Yanê hêşt em bibin her însanek me got ji hunerê nas bike û fehm bike û hez bike yanê rola hunerê di nav şoreşê û civakê de çi ye. Çandinî niha bi taybet seke gelê me yê Efrînê em hatine li Şehbayê. Wextê tu hatî Şehbayê te dinirî bes kevir û ax hebî. Yanê erd hebî. Gî xirabe bî. Niha seke derbazî nav çadirê di me be. Yanê her çadirikê baxçak li ber hatî çêkirin. Hev jî girêdayî çanda me yî kurdî ye, çanda me yî jinê ye û jinên Efrînê bi taybet ji hişyinayiyê hez dikin, ji strana hez dikin, seke dayikê di me li ber dergûşa xwe rû dinin, zarokê xwe dikin xewê bi lorandin, bi gotin, bi yanê êşa zikê xwe derdixînin. Yanê ji vî milî de rolekî pir mezin tê lîskandin. Zate me got pêşengtî belkî pir jinê di me yî kurd dengbêj hebîn. Bes ema wek heval Mizgîn pir bandoriya xwe di hundir şoreşê de li Rojhilata Navîn kir. Yek jê jî ji bo çi vê rola zêdetir li ser me kir? Yanê canê xwe jî da, şehîd jî ket. Yanê şehîd ket ji bo hur û jin rola xwe di nav şoreşê de bilîzê, bi dengê xwe yî zelal, bi çanda xwe, bi vî awayî bi hevdu re yanê em şoreşê, em û şoreş hevdu nequtine. Şoreş bi navê me hat navkirin lê eno xêr e em kênin mîsalekê hûnin. Niha seke jinik di malikê de tune be wê mala ne şênahî ye. Jin. Malê şînahî dike. Jin ji ber ku te dî şûra jin jiyan azadî jî derketiye. Jin jiyan azadî çi ye? Yanê jin jiyanê xweş dike, jin jiyanê diafirîne. Yanê bi her awakî bi çandê dibe, bi gotin dibe, bi malbetî dibe, di şoreşê de dibe. Ji ber vê awê jî yanê rola jina di hundir şoreşê de û bi taybet niha di hundir Şehbayê de yanê hêviyê me mezin in. Zate em di saya ev ha qasa şehadet hatî çêkirin û ha qasa şehîd hene. Li ser wê esasê jî em rêya wan dişopînin, em di rêya wan re dimeşin. Em jiyan tine bê jiyanê çêdikin. Yanê di bi xêra felsefa Rêber Apo û tekoşerê di me, cangoriyê di me şehîd ketine, bi hezara hevalên di me yî jin jî di vê rêyê de çûn. Heval Sekîne Cansiz bî û heta em bibin vê hevalê dawiyê li Basilê şehîd ketî heval Çîçek. Yanê bi xwe jî yanê daîmî jî ev tiştayê ê dirêj bike û ê vê bandoriya me yî şoreşa jinê jî ê li dinya û alemê jî bike. Şoreşa jinê ê bibe pêşengtiya ji jinê alemê giştî re. Belê heval Leyle we da xuyakirin ku bi salan e ku dayîkên ku ev çand parastine te bi xwe jî anî ziman bi riyê yanî ji xwe ji xwezayî yanî bi riyê lûrandinê bê her wekî din çand hatiye parastin. Bi nirîna we bê çiqas girîngî heye ku ev çanda ku bi salan e hatiye parastin derbasî nifşên nû bibe ji bo ku hîn zêdetir mayînde bimînê an jî were parastin? Bi rastî hev jî di rê em bibên hîlala zêrîn bi xwe te dî ciwanê me zarok tê de hene, tê de perwerde dibin komê zaroka hene, ê ciwana hene, jinên ciwan tê de hene. Ev niha em tê de kevneşopî ne, ev derbazî bi cîl re derbaz dibe. Niha em bibên vê ciwanna tên perwerdekirin, ti carî ev çanda me netê hindakirin. Çanda me yê nû bibe. Sekir niha em bibên rojê cejnê di me hene. Sekir ciwanê me, zarokê me, pîrê di me yanê bi giştî kalê di me yanê cilê di xwe, cil û bergê xwe yî folklorî li xwe dikin. Yanê ev ê tim berdewam be. Lêeno me çand û huner me nas kir Yanê bi çi rengî qîmeta xwe çi ye û çand û huner çi bandoriyê li ser gela û li ser cîlê ecer jî bike. Erê belkî niha di cîlê ecer de hin astengî hebin bes di rêyê çanda re, di rêyê perwerda re, di rêyê dandin û standina re, di rêyê dayîkê wek me di nav xebata de û kar dikin em ê vê cîlî pîşê jî em ê çanda xwe diyarî wana bikin û dest wan din hew jê bişopînin û temam bikin. Belê heval Leyla em hinekî taybetî girêdayî koma we, koma Şehîd Mizgîn em dixwazin hîn nas bikin. Bi taybetî jî ev bi salan e ku hûn koma Şehîd Mizgîn hatiye avakirin. Li vir li Şehba li gorî kêm derfetiyan an jî rewşa ku wîn tê re derbas dibin lê hîne te anî ziman yanî hûn xwe perwerde dikin, hûn tevlî eger şahiyan bibin hûn dixwazin hîne vê komê biparêzin û berdewam bikin. Hûn dikarin hinek zêdetir li ser xebatê we yê komê ji me re binirxînin? Em zate hewl didin hevalê xwe pir bikin. Niha demê siftehînê em pir hindik bîn. Ema bi rojê re em bibên heval yanê berê xwe didin be cem me dibê em jî dixwazin muşereke kin bi we re zêde bîn yanê di komê de were çêkirin. Em perwerda xwe dikin, em kilama hafiz dikin. Em bi hevdu re yanê birûva xwe dikin heval. Yanê bi vî rengî em karê xwe dikin yanê hîn zêdetir em bibin çi were ser milê me em ê di hundir komê de yanê hîn Çi were xwestin em ê hîn bikin. Zate tiştê niha heyî yanê her panzer ya gor yanê derfetê heye. Zate her hevalik me jî di hundir komê de her hevalik jî bi karekî diva jî girêdaye. Gor derfetê em birovê xwe çêdikin. Em li hev de rûdinin, kilamê xwe hefiz dikin, birovê xwe didin kilama. Yanê bi vî rengî em kar xebatê xwe dikin. Ne me got bernamece hebin em muşereke dikin. Em heta nîqaşê xwe em derbazî nav gel bîn em vê nîqaşê xwe yî çandê. Bi gel jî dide nasîn. Yanê koma Şehîd Mizgîn mehna xwe çi ye? Yanê çû rolekî xwe di nav gel de yanê bilîzê. Belkî pir yanê em şahiya berî vê a 80 hezarê em derbazî Kobaniyê bîn. Yanê Kobaniyê em xwestin ku kevneşopî were li vi derê derkeve. Yanê seke bandorûnikê yanê bandorûnikê xwe li ser gel hatî kirin, li ser civakê. Em hevalê jin hene. Tembûrvanê me hevalek jin e û em ê distirên jî heşt ne. Hewna li ser ew ê diskinin. Li ser yek tembûrê dixe yek li orgê dixînê. Hevalê me jin hene yanê hîn em kênin zêdetir xwe fêrî dahûlê bikin, xwe fêrî yanê heye yanê em kênin em hîn wê tiştî jî bikin. Hewl didin kesên nû an jî nifşên ciwan ew jî cihê xwe di nav we de bigirin lê yê tenê li ser dayîka bimînê. Di nav me de hene yanê di nav me de hene bi temen mezin jî hene û di nav me de hene ciwanin jî. Yanê hîn we pir temenê xwe mezin nebîne em bi hevdu re hevdu temam dikin. Me got em Em ê vê berovinê xwe, vê çanda xwe, bi vê rengê xwe, zotu ciwan di Hîlala Zêrîn de hene. Ew nayê. Ev pir cara vê re tînim ziman, em dibêm rojek bibe em tine bin hûnê bi kevneşopî bin. Yanî ti carî em kevneşopiya xwe û çanda xwe û hunera xwe Bi dawî nakin yanê bê dawî ye. Helbet wîn rastî gelek zehmetiyên heyî taybet di rewşa koçberî û dorpêça heyî de wîn zehmetiyên çawa dikişînin taybet di aliyê perwerdekirin, li hev komkirin ev zehmetiyek çawa derdikeve pêşiya? Bi rastî zehmetî pir e. Jiyana Şehba tevahî zehmetî ye. Me got te dî pir hamburger ser me tê çêkirin yanê em bên hîsar. Hîsarê mazotê qut dikin a niha av qut kirine. Li ser gelê me av qut kirine. Yanê dixwazin vê gelî bi awayekî qir bikin. Bes ema em gor vê kêmderfetiyê bi em hewal didin yanê heger Em zehmetiya pir dikişînin heval. Yanê ne em nakişînin bes em heval didin xwe digînin cem hev de em birova xwe dikin. Zehmetî pir e. Yanê di zivistanê de rê qut dikin, mozû tune ye. Yanê milet menê zehmetiya bikişînê, menê milet yanê qir bibe, koçber bibe, hîn ji vi derê jî derkeve. Bes ema wek tiştî heye em bi hevdu re xwe dikin. Niha em bên havînê niha av qut kirî, va sê meh hene av qut kirî. Av qut kirî dixwaze vê mileta niha em bibên vê mileta ji di jiyana însana de av ji berî her tiştî ye. Avê qut dikê manê em ji her tiştekî biwestin, xwe çekin, bavêjin, bimirin. Ê em jî ti carî li hember vê tiştî Ne ranawestin û em ti carî jî rehet nabin, em li ber xwe didin. Çi qasa jî li ser me pêlan û tişt were gerandin, em ne dev ji şoreşa xwe berdidin, ne ji çanda xwe berdidin û ne ji birûva xwe berdidin û ne ji jiyana xwe yî rojane berdidin, em ê li ber xwe bidin. Te li ber xwe da tê jiyan bikê, te li ber xwe neda tu jiyan nakê. Me em jî fêrî berxwedaniyê bîne. Gelê Kurd ji rûyê hatî ser rûçkê dinyayê tim li ber xwe dayî, tim qir bîye, koçber bîye, lêdan bîye, hatî şikandin, hatî kuştin, hatî lêdan kirin, ketî zîndana kirine şikefta bes ema tu carî gelê Kurd xelas nebîye. Gelê Kurd ji dev ji çanda xwe bernedayî. Em pir dayîk hene em bi erebî nizanin yanê feredin. Me dest ji çanda xwe bernedayî, me zimanê xwe bernedayî. Yanê ev tiştê herî esasî ye. Me çiqas zehmetî dî me zimanê xwe berneda. Me çiqas zehmetî dî me çanda xwe berneda. Yanî em niha wextê em dibên di şahiya de em rengê xwe derdixînin meydanê, ev jî esaseke ji pêşeroja me re. Yanî ev çanda, ev şoreşa, ev keda yanî ê bimîne û ê bibe destek ji her însanî bindest re. Belê heval Leyla. Îro di jinên Efrînê, gelê Efrînê rastî pêlanên pir mezin yê qirkirina çandî tên. Yanî ji kiryarên ku li Efrînê tên meşandin bigire we jî di nav axaftinê xwe de anî ziman. Di heman demê de yanî di nav koçberiyê de ew qas zehmetî jî hene lê dîsa pêlanên qirkirinê berdewam dikin. Dixwazin çanda gelê Efrînê, kurdiyetiya ku pê tê naskirin were qirkirin. Li beramberî wê û ji bo ku hûn vê pêlana vala derxînin ango şoreşa çandî yê ku bi sale hatiyê destpêkirin were biserxistin çi çi pêwîst e? Yanî divê çi were kirin? Erka ku dikeve ser milê we bi taybet xebatên çand û hunerê divê çi were kirin? Niha li ser vê esasê em zanin niha di hundir Efrînê de te dî darê zeytûnê ji kokê de hal dikin, qat dikin. Em miqabilê wan çi dikin? Em li vi derê dara diçînin. Em dara diçînin. Yanî em heta dara kulîkik bê, darik bê em fêrî zarokê xwe jî dikin. Yanî em miletekî ji hişîniyê hez dikin. Miletekî di nav dara de ne, di nav darê zeytûnê de ne. Niha belkî bi hezara darê zeytûnê li vi derê hatine çandin. Yanî ne min got di nav çadira de li ber çadirê darê zeytûnê hatî çandin. Yanî ji milê çandinê de em Pêşeroja xwe em gelê xwe, zarokê xwe em bi çandê ve girê didin. Yanê ji bi ser vê esasê jî vê çanda netê hindakirin. Mila çiqasa di hundir Efrînê de dinya alem jî zanê. Zate hiqûq û hiqûqê însana di dinyayê de bihata şixulandin, li ber çavê alemê çiqa esarê me di hundir Efrînê de gi qirkirin, rakirin, birin darê zeytûnê li ser makîna kirin û birin. Li ser qatir mextûra kirin û birin, rakirin. Bes ema ax axê kênin bi xwe re bibin. Wextê em çûn em ser axa xwe em ê dîsa dara biçînin. Em ê dîsa Efrînê şên bikin. Em ê dîsa em hêviyê xwe qut nakin. Em tim girêdayî çanda xwe û zimanê xwe û koka xwe esas in yanî em girêdayî ne. Belkî hin hin sala hin wexta yanî derbas bî me nas nedikir bes ema di rêya felsefa Rêber Apo û şoreşê haqa sosal me nas kirî. Belê ev Leyla we da xuyakirin ku yanî wîn girîngî didin ku wîn nifşên ciwan perwerde bikin. Em dixwazin yanî Nerîna we derbarê vê yekê çi ye? Çiqas yanî girîng e ku îro nifşên ciwan hûn wan perwerde bikin? Hewldanên wan jî hene yanî bi dehan komên ku kesên ciwan an jî jinên ciwan cihê xwe di nav de digirin. Nerîna we derbarê vê yekê çi ye? Xwedê nerîna me zote esas hev e. Wek xelekekê ji hev di neqetê. Esas hev e. Wextê em dibînin ciwanek Ez bi taybet yanî şexs ez dibînim min keçika xwe jî fêrî strana kirî. Keçikê min jî di komê de ye distirê. Yanê ez zarokê xwe jî fêrî çandê dikim û ez ciwana jî dibînim bi vî awî. Yanê em ti carî vê çandê hinda nakin. Ciwanê me pêşeroja me ne. Me got ciwanê me ê vê xetê bibin sêre û ê bi mîsal bin ji dinya û alemê re. Hêviyê me hene jî bi niha bi bi deha hevalên jinên ciwan strana dibêjin. Hevalên jinên ciwan di koma govendê de ne. Yanê ê ser aleta xwe perwerde dikin. Li gîtarê dixin, li tembûrê dixin, li dahûlê dixin, li dirbekê dixin. Yanê Ti carî vê çanda hinda nabe û em ê vê nifşa ecer jî bêlin hîn girêdayî xwe bi çandê ve were girêdan, jê hez bikin û hîn zêdetir û hez jî dikin. A ev keçika min ji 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 heft saliyê de min kilam li ber dielimandin a niha yanê di kome de jî cihê xwe digire, derdikeve cejna jî. Yanê her kesek hêviyê me heye, her hevalek Bi vî awî reng nîzîkî zarokê xwe bibe, nîzîkî ciwanê ê nû bibe, em ê bi vî awî jî bi ser kevin û hêviyê me hene jî serkeftinê herî mezin çêbikin. Belê heval Leyla, me da xuyakirin yanî we jî di nav axaftinê xwe de got gelek zehmetiyên ku di rewşa koçberiyê de hûn dikişînin heye. Li kêlek wê astengî ango zehmetiyên ku hûn ji civakê dikişînin heye. Taybetî jî ku yanî di şoreşê de hinkî jin derket karîbû stran bêjê an jî di cihên çandê, cihên hunerê de cih bigirê. Hetanî roja îro zehmetiyên ku hûn dikişînin di aliyê civakê de, nirîna civakê de ev yek çiqas hatiyê guhartin ango çiqas heta rojê îro bandorê li ser xebatê we dike? Rastî siftehînê ev çanda hebî. Yanê milet gotin dikirin, yanê ji me re eyb didîn, em derdiketin ser mesreha. Hîn ciwan bîn jî ez derdiketim bi komê re em derdiketin şahiya daweta di salê nûdî de me li daweta distira. Me di rêyê hunera xwe re dîayeta rêxistinê dikir. Ê di wê demê de yanê însan hebîn nezan bîn, nas nekiribîn. Yanê cî dijmin pir bi miletê me lîstibî. Yanê şerê taybet li ser gel pir hebî. Û bi nefsil weqt dixwestin wê di wê şerê taybet li serê me jî bidin meşandin. Bes ema me xwe di wê ewê de nedidî yanê me xwe nedişikand. Wellehî gotin nefsê li ser min pir dihat kirin. Digot bes binin fey nakin hildikişin ser mesrehe û didin kilama. Yanê jina cara hilkişiye ser mesreh dayî kilama. Bes ema di rojê hiro de niha em bibin niha wextê em nehatine Şehbayê dîsa me digot kevneşopî yanê pir însana digot kevneşopî yanê vê pîrnakê çi bi kilama din. Bes ema niha bi wextê re bi demê re yanê ne me got kêfxweşî heye. Em ê çi bikin? Em ê wê astengîna gî derbas kin. Şerê taybet em nêlin ti carî serê me were lîskandin. Şerê taybet jî heger em welat ava bikin û em em biftilin ser axa xwe jî dîsa jî ê li serê cîlê me û ciwanê di me, gelê me ê dîsa were kirin. Yanî dijminkê tim rola xwe bilîzê. Bes ema em pê bandor nabin. Me zehmetî kişandin heval. Bes ema bi wextê re me derbas kirin. Yanê bi rastî niha jî li me dinirin yanê kêfxweş dibin. Pir ê nas kirine. Xêr e me bi rê hunerê hinek da naskirin, bi rê nîqaşa da naskirin. Jin kanê her karekî bike, jin kenê rola xwe bilîzê. Jin xêr e ne eyb e wextê tu zarokê xwe dike xewê tu dilorînê. Ne eyb e jî te here ser mesleha bi kilama dê. Yanê wekhevîk hat çêkirin, yanê hinekî pêşketin, tetewurat çêbîn. Li ser vê esasê yanê zehmeti derbas bîn. Û niha hîn jî hene, belkî hîn jî hebin. Yanê li me bi etiba bibînin, vê tiştî hez nekin. Lê eno xêr e çanda xwe nas nekiribin, huner nas nekiribin, şoreş nas nekiribin, xwe di wê qalibî de bêlin ê her bimînin. Nezan. Ê her bimînin bi tişta bi ete bibînin. Bes ema ê wextê bi wextê re bi me re xwe bidin nasîn û em jî xwe bi wan bidin nasîn ê derbas bê. Yanî me zehmetî siftehîlê dî, me pir jî dî yanî heval. Belê heval Leyla. Rastî jî ku kedeke pîroz taybet ya jin heye di her aliyekê de. Ji ber ku em ber bi dawiya xelekê ve diçin, eger bangek we an jî mesajek we ya dawiyê taybet girêdayî hem salvegerê hem wekî din hûn bixwazin bêjin. Zat ez bi gelê xwe re û bi taybet bi hevalê jin re û bi jina giştî re dibêm her tiştek hat ser milê we kê bikin. Şoreş şoreşa jinê ye û pêşengê me hene wek em bên Şehîd Mizgîn Hûro em li ser bîranîna salvegera wê şehadetê em bejna xwe jî ditewînin û em bi bîr tînin em ê şopdara riyê wê bin û em banî hemû jina dikim çanda xwe bermedin bi çanda xwe ve girêdayî bin, bi hunera xwe ve girêdayî bin, tiştê yanê eyb tune ye. Me em bi vê şoreşê re bimeşin û em pêgînin azadiya xwe. Ev bangawaziya min ji gelê me re, ji ciwanê me re, ji çanda xwe dûr mekevin. Li dûra çanda xwe û çanda xwe bimeşînin. Em bi çanda xwe hene, em bi rengê xwe yî çandê û hunerê em ê li alemê werin xuyankirin û em tên xuyankirin jî. Ê heye jin hene hevalên me li Ewropa jiyan dikin cilê xwe bernedane. Yanê ez spasiya wê jinina dikim her yek çi kîjan welatî çandê xwe yî kurdî bernedê û bi çanda xwe yî kurdî jiyana xwe berdewam bikê. Belê spas heval Leyla. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Bi me re bû endama Koma Şehîd Mizgîn ya Hîlala Zêrîn ya Herêma Efrînê heval Leyla Xelîl em spasiya te dikin. Ser çava û em jî spasiya we dikin ev derfet we ji me re vekir û silavekê jî ji xwişka xwe hepsê re dişînim hew jî dengbêj bî hew jî stranbêj bî xwişka min silavê min gelekî ji te re hene û bi taybet hemû hevalê zîndana de û sêrî de ji Rêber Apo re rêberê mirovahiyê re. Guhdarvanên hêja em ê xeleka xwe ya îro bi straneke Şehîd Mizgîn bi dawî bikin. Heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Lo heval lay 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 lo heval lay Lo heval no ma go ez ê herim. Hepsa Sîrtê, hepsa Urfayê, min got ez ê herim hepsa Diyarbekira û şewitî, min got ez ê herim hevalê xwe xilas kim ji heps û zîndana lo heval noy noy lo heval noy noy.